Mêvanên ezîz hûn careke din ser çava re hatin. Ev beşa me ya ewil bû me li vê der qedand. Birêz Parlamenterê Hudaparê Serkan Raman me wê axaftinekê bike. Ev dua û dawa me ye. Em ê xwedîtiyê li xwe bikin. Em ê xwedîtiyê li zimanê xwe bikin. Çi kurmancî, çi zazakî, çi soranî. Heta 85 milyon însan em bi hev re ne, qedera me yek e, em dixwazin hemî jî li zimanê xwe xwedî derkevin. Lewre ev ayeta Xwedayê Teala ye ji me re ye. Xwedê vê kiriye minasib ji me re, em ê çawa dev jê berdin? Gelek mîsal têne dayîn. Ji bo ev mijar xweş û baş bê fêhmkirin ez jî dixwazim mîsalekê bidim. Heft herêmê Tirkî hene. Di heft herêmê de jî hin fêkî di temamê herêma de weke sêva çêdibin. Lê her fêkî di her herêmê de çênabe. Ê ku çêbibe jî bête'm e, bêlezzet e. Şexsiyeta însan jî, hişmendiya însan jî, aqlê însan jî, rihê însan jî weke heremêk e. Her fêkî tê de çênabe, her fêkiyê ku tê çêbû jî ew lezzet tê de peyde nabe. Ji bo çi ez dibêjim? Xweda Teala ku hina kurmanc xuliqandibe, kurmancî layiqî wî ye. Ew bêhn û lezzeta kurmanciyê di kurdekî de, di kurmancekî de pêş dikeve. Her wek zaza, her wek çerkes, her wek tirk. Lê çi kirin? Ev 100 salê borî fêkiyê ku di herêmekê de bi lezzet û bi qîmet e, di temamê herêma de gotin em ê biçênin yek fêkî beraber. A vêga sebebê ku îro em di vê xeterê de ne ev e. Em dibê em tev ebdê Xwedê ne. Tirk bera weke Tirka bin, Kurd bera weke Kurd bin, Ereb bera weke Ereb bin. Em tev ebdê Xwedê ne. Di xulqiyetê de em yek in. Kes nikare bêje em ji êdî çêtir in. Em nabêjin. Lê bera kes nebêje jî ew êdî ji me kêmtir in. Ev jî ne dirust e. Ne rast e. Di warê kovarê de jî ez dixwazim çend gotina bêjim. Beriya vêga belkî bi 15 sala ev weke peşkekê bû. Vêga kûçê me, kolanê me, cadê me pîsîtayî lê zêde çêbûye. Wek fikriyatên xerab ku di nav me belav bûne. Lê ji bûna vê paqijî lazim e. Paqijî bi avê dibe. Lê aveke bi têrayî. Bi peşka paqijî nabe. Lazim e wek lehiyekê biherike heta ku ev pîsîtayî, ev fikrên nebaş ji nav me û ji holê û ji fikrê însanê me rabe. Kovara Kelha Amed 15 sal berê weke peşkekê bû. Hin bi hin zêde dibe, berfirehî dibe, nivîskarê wê zêde dibin, xwendevanê wê zêde dibin. Belkî dibe teşwîq ji gelekan re jî. Lê lazim e ev bibe weke lehiyekê. Ne ku weke peşkekê bimêne li ciyekî. Lewra heta ku ev av zêde nebe, weke pêlê behra pîsîtayiyê, nebaşiyê û xerabiyê nedê ber xwe û paqij neke, kêrî me nayê. Pêşiyê me digotin apê me digot dema 40 sal berê. Wextê ku me rûpelekî di cadê li ser cadê didît ji me re dibû meraq me digot ka gelo çi hatiye nivîsandin. Me dixwest ku em bixwînin. Ê îro nesla nû hiş xwendinê nake. Civak jî ji xwendinê zêde têr bûye. Wî jî dibênin xortê me, zarokê me zêde ji xwendinê re ne bihewesin. Îlleh destê wa de telefon hene. Li vîdeoyan dinêrin. Tiştê ku hatine ber wan sê saniye, pênc saniye çi hebe ew e. Di vî warî de jî lazim e em hinek metodê xwe jî biguherînin. Gelek nivîsên hêja di kelha kovara di kelha Amed de heye. Lê lazim e hem Banga Heq ji kelha Amed wek kovarekê dewam bike hem jî van metodên nû jî bidê ber xwe û ji bo nifşên nû, ji bo nesla nû hişmendiyek mezin bi berfirehî bide ber xwe, lazim e van metoda jî bişuxilînin. Îro di vê salona ha de mêvanê me her yek ji wa Ser emrekî de ne. Heta ku em zarokê xwe, em ciwanê xwe, xortê xwe, qîzê xwe nekine seferber di wî warî de û zimanê xwe bi wan nedine hizkirin, dîroka xwe, tarîxa xwe û çand û hunera xwe bi wan nedine qebûlkirin, naskirin û hizkirin, bawer bikin ku ew peşk nabê lehî. Ji bo ne ev peşkê me bibine lehî, lazim em zarokê xwe jî tevlî vî karî bikin. Îro ez wek parlamenterekî di meclisê de ez dixwazim sîstema dewletê jî di vî warî de biguherim. Lewra em Kurd jî wek gelê Tirk xwediyê vê dewletê ne. Me bi hev re vê dewletê ava kiriye, saz kiriye. Xwîna me di ber hev de hatiye rijandin. Tirk xwedî çi heqî bin lazim e Kurd jî ew heq bi dest bixin. Di warê ziman de, di warê statuyê de çi bê bîra we lazim e wek hevî hebe. Lewra em birayê hev in. 85 milyon însan îlleh lazim e wek hevî di nava wan de hebe, ferq û meyrî jî tune be. Siyasetmedarê me, nivîskarê me, lêkolînerê me, xwendevanê me, mamosteyê me di vî warî de lazim e wezîfa xwe bi cî bênin. Çi qasî em karibin wezîfa xwe bi cî bênin wek siyasetmedaran ku em ber dar ber çavê însanan e û em tesîrê li siyasetê, li hikûmetê, li dewletê dikin, îro ev îmkan di destê me de heye, em dixwazin hevalê xwe jî zêde bikin. Vê hişmendiyê li meclisê jî zêde bikin û bi dengekî bilind em vêya bêjin. Lewra xelasiya me jî, biratiya me jî, îstîqbala me jî bi vê girêdayî ye. Çiqa kar û xebatê derbarê zimanê me de hebin, Siyaset û hikûmet û dewlet lazim e pêşiya wan veke. Pêşiya wan veke bi berfirehî di civatê de bike ku belav bibe da ku weke ku em dibêjin zimanê me ber hundayiyê ve diçe. Zarokê me zimanê me naaxivin, ji bîr dikin. Lazim e em tedbîrê xwe jî di vî warî de bistînin. Ez naxwazim zêde dirêj bikim lewra hinek axaftvanê me jî wê bêga hinek agahdariyê xwe jî bi me bi par vekin. Ez dixwazim ya paşî bêjim dema ku Banga Heq hê nû dest bi weşanê kir li ser nava lêkolînê dikirin. Ê ku dizanin ji xwe dizanin, ê ku nizanin ez dixwazim vê jî ji wan re bêjim. 101 sal berê Mehmûd Berzencî heştê Adarê rojnameyek çap kir û navê wê jî Bangî Heq bû. Banga Heq jî ji wir îlhama xwe stand. 101 sal berê Mehmûdê Hefîd, Mehmûd Berzencî, çawa bi zimanê me rojnameyek çap dikir, piştî wî belkî 80 sal, 90 salî din kovara Banga Heq ji Kelha Amed jî dest bi weşana xwe kir. Xwedayê Teala van xebatê me ji bo xwe qebûl bike. Lewra ev Emelê salih in jî. Emelê bal sulhê ve, bal aşîtiyê ve ye. Û ev ji bûna fitreta me, ji bûna îsbata hebûna Rebbê me wezîfeyek li ser me da ku em di vî warî de jî kar û xebatê xwe zêde bikin. Ew kesê ku Muştekî ne ji wan kesê ku bi zimanê kurdî dikine alet ji bûna fikr û. Ramanê xwe yî nebaş, xerab. Lazim e di vî warî de jî gelek xebatan bikin. Lewra ez dibêjim gelê Kurd wextê ku bi zimanê xwe hîn bû, ew ziman wî digihêne Îslamiyetê. Wextê ku gelê Kurd bi zimanê xwe, bi çand û hunera xwe haydar bû, hingî haydariya wî jî ji dînê wî re zêde dibe. Ê ku dîroka Kurda zanibe, wê dîroka Îslamê jî zanibe. Lewra zimanê me me digihêne dînê me. Lewra pêşîvanê me, pêşkeşvanê me, alimê me, rêzanê me, hunermendê me giş alim in, seyda ne, feqî ne, mala ne. Mala we teva ava be, Xwedê ji we teva razî be, bi beşdarbûna we jî em kêfxweş bûn. Înşallah ev xebat wê cûr bi cûr û bi berfirehî dewam bike. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.